Û guhdarê min î delal bimînin bi silametî bi aramî bimînin înşellah. Xewnê xweş, xewê xweş, şevê xweş hemû êwe bin ji we re bin. Belgehê we nerm bî û ji danê we rehet bî înşellah. Xewnê bi xêriyê û xewnê mizgîniya hûn bibînin. Guhdarê nêja mijara me ya xewna îro destpêkê de însan di xew de bibînî ga ji dijmin re êgir pêxî. Yanî agirê dijminatiyê, agirê bêminetiyê wilo pêxî. Yanî dijmin re bêjî va ez agir pê dixim nabêna min te de dijminatî ye mesela. Xewneke wilo bibînî çi ye? Dibê xewneke wilo exlaqê wî na exlaqê baş winda kiriye wî însanî. Exlaqê baş winda kiriye ew çû yek. Ya di dua însan di xew de bibînî însanekî pîroz bikî, tebrîk bikî. Însanekî xelat bidî, xelatekê bidî însana. Însanekî kêfxweş bikî. Ew çi ye şîrova wê na dibê ew delalet dikî ku ew însanî ezîz e û hinek jî bê na wela ê ku bibînî tu bibînî tu yekî tebrî dikî tu xelat dikî pê divekî tu kêfa yekî xweş dikî dibê tê ji tengayiyê derkevî ya jî tu feqîr bî tê dolemend bî belê feqîr bî tê dolemend bî ew çû. Ma çi guhdarên hêja însan di xew de bibînî di xewne de yekî dibezênî yaxud însan na wilo dibezênî dêlî ku bidin ber hevdû û bibezin însan na dibezênî ew delalekî ser feqîriyê dikê wê halê wî na zeîf bî wê qedrê wî kêm bî. Eger milûk bî mezin bî ê vê xewnê bibînî wê mezinatiya wî nakevî û û li tu bîn dixew de delaletî ser huzn û eşqê dikî yanî ew însan wê di evîndariya xwe de hezîn bibî. Ma çi însan di xewnê de wilo bibînî gawey ditirsî. Wilo bibînî ga î ditirsî li erdê dimeyizênî xwe didî hev a ew çiya dibê ê ku bînî di xew de ga î ditirsê de ya dibê wê însan wê hinek xizmetçîkî ya kolekî hûbey wî bikin ya jî kê wê dijminkî wî baldewerî ye. A ya jî wê ew însan cariyekê hûbey hîna bikî. A ê got bînî vê ca gawayê wî tiştekî hûbey hîna dikî ew çi ye delaletî ser mêraniya wî dikî ya jî pîreka wî bi hemleya wê pîrek wê zarokî nêr ênî. Belê. Ma çi guhdarên hêja însan di xewnê de hediye bibînî, hediya. Bi kurdî navê wê diyariya. Min ev tişteya diyarî te kir yanî min hediye da te bi tirkî û bi erebî hediye ya. Hediya erebî ya ema tirk jî dibên hediye bes esas kelîmeke erebî ya kurdiya wê diyarî ya. Diyarî. Însan di xew de hediyekê bibînî çi ya? Delalî ser hicêkirinê dikî, mewedetê dikî û wê nabeyna wî însana de nabeyna wî însana de wê wilo xweşîtî çê bibî. Ya jî kê wê di nabeyna wî însana de wê sulh çêbî, aşîtî çêbî. Ya jî kê wê pîrekê bixwazî. Ê got bînî di xew de ga hineka wilo tasek wilo hediye jê re kir û tê de tiştê mesela bêjin xurmê tir hene dibe wê hinek keça wî xwazin. Eger keça wî tune bî wê di navbeyna wî ê ku ew hediye danê wê navbeyna wan de hijêkirin çêbî. Hedenet Hedenet di xewnê de ê ku bibînî hedenet çi ye? Bi tirkî dibê deklere. Bi kurmancî dibê gotina xwe bi hevdû re got. Yanî çilo hinek însan bi hevdû re şer dikin, hevdû dikujin wilo bext dikine navbeyna xwe. Bext. Vê ca însan di xew de tiştekî wilo bibînî çi ye? Yanî bext dikine navbeyna xwe bi hevdû re herbê nakin, em şer nakin, em hevdû nakujin. Mana wê şîrova wê xewnê ev e. Ew însan tişta ku jê tirsî wê ji wê tirsê emîn bî û wê yanî kedeke wî bi teb heye wê ew teba wî ne bi dawî bibî a û wê tiştin lê vegerin. Yanî hedanet yanî bext di xewnê de delaletî ser ku wê ji tirsê emîn bibî û nexweş bî wê şîfa bibî. Delaletî ser tiştê fêde dikî, delaletî ser rizq dikî wê îşê mala wî baş bî ku ezib jî wê bizewicî. Belê ew ji çûma çi însan di xew de bibînî gawa wî wilo erd şîn dibî. Tişt di erdê de derdikevin şînayî, geya wilo bibînî ew çi ye? Ew jî şîrova wî ew e delaletkî ku pîreka wî bi hemle ye. Belê, guhdarên hêja însan di xewnê de bibînî ku way wî erd kesk bûye, şîn bûye, geya tiştê xweşik di ji erdê derketina wilo weke her deverê bexçe bibînî. Wê sala wî xweş bî. Wê bereket kevî destê wî na. Wê derê nêca bernama ma ya xewna îro jî heta vê derê xewnê xweş, xewê xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, balgehê we nerm bî û ji danê we rehet bî înşallah.